Astengiyên dewleta Tirk bi koçberan re. Îzmîr, Çi kesê ku berê xwe dide Ewropa û tê girtin li Tirkiyê, berê wî didin li wekî van derê ku em di wêneyan de dibînin. Ev wêneyana gihan Press 23 îro ji xortekî ji bajarê Hisiça û xwest ku em navî nebêjin. Xort dibêje ku ev bûye şeş rojê me di vê yarîgehê de. Serê sibê hinek nan didin me hetanî aznî rojê û dibêje qedexe ye ku em derkevin ji dervî vê yarîgehê û di rojeyê hemûyî de dibe ku em carekê tenê biçin dest avê. Ew jî nêzî saetekê tê di sirayê de bimîne hetanî navê te were nivîsandin. Xort got ku nêzî 20 malbat ji wan Kurdê Rojavayê Kurdistanê ne û dera ku em lê ne ew e Çeneqelê ye li ser behrê. Û got ez di riya Press 23 ban Komîteya Mafê Mirova û hemû rêxistinên mirovatî dikim da ku çareyekê ji me re bibînin.